Dem baş tevaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xwe dibin navnîşana hikem û emsal îro bi kurdî danî her carê ez navnîşanekê datînim dinivîsînim ji bo ku çend pendên kurdî hene ji du mêvanên rêzdar ez ê bipirsim yek Qamişlo ye yek ji Tirbespiyê ye ji Qamişlo Elî Remê bavê Helepça Lê Batmanê rûdinê, Kurdistana Bakur, ji Tirbe Spiyê, Sêfdîn, Erefat ew jî li Elmanya rûniştiyê hûn bi xêrê hatine. Sax bê, nav xêrê de bê. Xêrdar bê, tu mêvanê xwe her bê. Sax bê, spas. Ser çavan, ser sera. Dixwazim wek wilo bi kurtayî bêjim, bavê Helepça yan ev giringiya Pendan pendan, giringiya pendên kurdî di civaka me de tu çilo dibîne? Giringiya pendên kurdî. Deng tê ne? Berî hemû da deng xweş bê. Belê. Dema we xweş bê. Serçava. Dem xweş. Û ez ê bi serdeftera wê na pendek jê te ê got ên berhemê te got dane hevdû. Divê nanê xwe bide nanpêje bere nanekî te zêde bê. Belê. Min qîmê jî te nekir li hêz bêz dernekim. Gerek e di roja ku îro de ji bo va pende wê va pendên pîroz te kesnî pospor di wêjeya kurdî de bineqenda ku bike me bikaribe fêdekê ji wan re bibîn. Te çûye yekî weke min ê xitiyarê feqîrê Xwedê. Ez ê çi fêdê li civatê bikim? Bes li gor teqet û imkanatê xwe ez dibêjim pendên kurdî ayatên mishefa floklorê kurdî pîroz ayat in. Bê çawa ayatên Qur'ana pîroz ji bo misilmantiyê pîroz in, ev pendê ha jî ji bo floklorê kurdî ayatên mishefa kurdî yê pîroz in. Belkî hinek ji wan yanî bi demê re diçin nema mef'ûlê xwe bînin wek dermanê ku dema wî diçê. Lê hinek ji wan dimînin wek bêçawa dema ku nexweşek celta lê dixê, bi hacetî sedma kahrebayê ye ku oksîjenê bidiyê. Gelek caran merov bi hacetê pendekê ye ku merov karibê di civatekê de civatê xwe çû geş bike. Ez penda dibînim li dereca ayatên pîroz wek ayatên Qur'ana pîroz wek hedîsên pêxember ji bo Civata kurdî ji bo folklorê kurdî ez wa weke ayata dibînim. Ez bi vî rengî lê dikim. Ji xwe spas ji te re ji bo pispor û te got yekî wek me belengaz ewlo gunhî halê xwe anî ya ji xwe timî mêvanê me camêrên wek we ê rî spî halê xwe mezin ew hûn bi xwe kinz in bi xwe Evana ji bav û kala derketine, hûn bêtir ji her kesî karin van pendana şîrove bikin. Ê me min dixwest ji bo qîmetê wa kêm nebe, yanî kesnî pispor ji bi layekî wek min got ku medrese bi çavê xwe nedîtiye. Fêm kir? Ê ji xwe hûn mafê wê didênê. Hûn mafê wê didênê. Tê ana binere, ji xwe mana ana mê binere. Dû re ez spasiya te dikim ji dil û can ev taba 17 18 sal e ku te xwe pê re pê re westandiye ji bo vê keda te nî pîroz ez xwe li ber bejna te ditewînim wê wî serê te yî Ê bi Silha por. te maç dikim. Ser çavê min. Çavê te ser gulavê Rebbî. Û silav bo Sağ ol. mêvanê te. Sêvdîn Silav gelek. Sax be. Sêvdîn Erefat, tu çawa girîngiya pendan di civaka me dibîne? Belê, spas bavê Helebça û spas te re jî Kak Elî. Rastî hinek gazin kirin bavê Helebça. Me teva perwerda zimanê kurdî nestandiye. Hekî me unîversîtêt jî me xwendibin, zanko jî me xwendibin kesî ji me perwerde negirtiye. Tenê besa ku meriv di civatekê de mezin bûbê, ez pa weke Sêvdîn heta emrê temenê min 16 sal bû, ez gundê Mizgeftê mezin bûm li wê dê. Hemû tişt jiyanê de min dît. Min dît kalê me pende digotin, min dît civata dengbêja hebû, min dît ode digereha. Ew hingî ew perwerda herî baş e ku nayê bîrkirin. Di wî temenê piçûçik de Metelok jî, pend jî yan jî. Gotinên Kurdî yan jî kultura Kurdî hemû yek serê xwe de dihêlê yan jî yek dinivîsînê. Em weke penaber li vê li vê welatê Elmanya dema meriv ji cihekî diçê cihekî penaber dibê kulturê jî kultur jî pê re penaber dibê. Bi xwe re dibê. Nimûna herî mezin, xizmeta herî mezin Kurdên Sovyet ê berê ku ev qa tişt hîn hemû nivîsandina, pend nivîsandina û niha jî weke kak Elî Camêr wê jî wa tişta berdewam dike, ew jî niha bûwe penaber çend salekê, ew jî berdewam dike wa penda dinivîsê niha di warê dî de jî carna car carna ez helbestê wî na şirovaya helbestê Melê Dizerî dixwînim ez gelekî kêf kêfxweş dibim bi rastî. Pendê Kurdî ez karim bibêjim ez dirêj ki gelekî dirêj dirêj nakim. Pendê Kurdî weka dema dayika min meşk çê dikir û nîvişk derdiket. Nîvişkê kultura Kurdî ye. Gelekî kina nîvişka û tiştê xweş tê de na. Wextê dibê zêr zanê, zor zanê, dibê kinga mor zanê. Hemû ze, ze, ze û gelkî leftê û pir bi wate ye. Weke nimûne. Rast e, zor spas. Û her diya gelkî wilo pesne ku wesfek gelkî xweş dayê. Ji ber vî hayê em ê dest îja bi bi pirsê xwe bikin li ser Facebookê hûn karin wa min lînk ji we nivîsandiye hûn karin li lînkê xin û derbasî YouTube bibin. Gelkî sanayî, gelkî sehl e. Fermo kin. Ez ê ji xwe ji we bipirsim 2014 wê çaxê ez jî li Batmanê bûm. Ana bavê Helebçe li wir e. Silav û rêz ji Batmanê re, ji miletê wê re. Bajarek gelkî xweş e. Kurd lê tune ne? E? Kurd lê tune. Îja veya çîrok dûdirêj e dê hene Ez tê gihiştim. Ez tê gihiştim çima. Lê Ez ê ji vêya ji xwe ji we bipirsim a pêşîn hema ez ê ji bavê Helebçar bêjim kur dibêjin birhê min şeh dike çavê min kul dike. Eh, wateya wê bi çav ne? Belê. Ê ev wek mirov tê digihîje wek şîrova wê jê re wek ser nêta paqij e. Nêta wî ku qenciyê bi min bike dibê xirabî yanî. Bê hemdî xwe çavê birhê min şeh dike, çavê min kul dike. Yanî tê wateya nû ser çi hatiye ekîd ji ber ev pend wek berê ku min ji bîra kir tişkî te bêjim her pendekê li ser bûyerekê hatiye jê re bûye wek navrokekê jê re. Mesela insanek heye xwestiye ku qenciyê bi yekî bike, qenciya wî bê hemdî wî dibê xirabî. Û hay ji xwe tune ye. Ez vê tê re dibînim. Baş, tirbe spî ye çi dibîne? Ez wiha lê fêm dikim tê digihîjim. Dema meriv arî meriv nakir, arî însana kir, karek ji wan re kir, xizmetek kir, qenciyek bi wa kir, Wa neêşêne cih nedîra. Qenciya xwe wilo ser qenciya xwe bimênê wana neêşênê. Te ew xweşik kir, te birihê wî rast kirin ya te pora wî şikinî, nehêle ku zirar bigihê cihkî dî hay ji xwe heba guh bidiyê de. Bi wê wateyê ez fêm dikim. Wek yanî wek tiştek qenciyek biçûçik kir lê xerabiyek mezin kir. Ji ber ku birih ti pirsgirêkayê tune lê gava çav kul bike hebkî zor e. Belê ez wilo tê digihîjim. Baş e, em ê herin Qamişlo. Bilbil hevalê gulê ye. Ev yek ji wan pendê ez wê belkî wê zeîf bê. Wek bê çawa hedîsên pêxember zeîf in hinek jê ne zeîf hebûn. Pendek bêtir wek edebî ye. Îca mero wextê di quncika edebî re lê bimirê Ev bilbilê ha dikare bibe Mihemed Şêxo xem û gulan birevîne. Ev bilbil. Dikare bibe Mihemed Şêxo xem û kulên gula birevîne. Û belkî dikare bibe Seîd Yûsif ku govendê li darxê dilê keç û xorta bi gula şa bike. Û belkî dikare bibe Şivan Penwer da volkanan di eniya xortan de der bike. Yanî pind ez bêjim belkî edebî ye ne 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 wek bûyerê ye. Ez wilo lê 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 nerî. Û tirbe spî ye? Bi rastî ev ez nirxandina vê bendê bi rengkî dî ez lê dimeyzênim. Bêhtirê bendê kurda wateya wa carna dîrekt heye yan jî rasteqîn xuya ye çi ye. Carna jî derbirîna hundirû heye nayê xuyakirinê. Yanî bi erebî dibêjin zahir û mexfî dîtina zahirî û ya mexfî ya hundirû. Ez vî çavî lê dimeyzênim ne tê wê mateyê bilbil û gul e. Li cem me wateya batinî tê de heye, mexfî tê de heye, hindurîn tê de heye. Bilbil û gul wateya evînê tê de heye, wateya hejkirinê jî tê de heye. Bendek heye nêzîkî vê ye dibê rêya dila bi ser dila de diçê. Yanî dema ku bilbil Ev bûye weke bingehek rast e xebera bavê Helebçe ye ketiye huner de gelekî jî rastî. Dema ku bilbil tê bîrayekî tim jî şax û gul tê bîrayekî. Evana di helbestê xwe de ji Feqî Teyra bigira, ji Ehmedê Xanî bigira, ji Cegerxwîn bigira, ji Malê Dizerî bigira tim behsa bil û gulgulê dikin. Yanî bil û behsa bilbil û gulê dikin. Bi hev re weka bûne goşt û neynûk. Bûyê bûyê wateyê. Bêhtir edebî ye ez jî tevlî dîtina te dibim lê wateyeke dî hindurîn tê de heye. Wateya evîndariyê tê de heye. Suret wêneyê te çû hinekî Ha vegerî. Erê vegeriya. Na tu pirsgirêk tune. Belê. Wateya evîn evîndariyê bêhtir tê de heye bil û gulgul. Bilbil û gul. Belê. Germ jê re. Carêk werin bi alî Qamişlo îja tirbe spî ye. Kurd dibêjin bêdeng e û gi dipeyive dibê deve ya dibêje deve. Deve yanî lawir deve cemel bi erebî ew. Deve. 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 Ere ere deve deve cemel. Wekî hatî nivîsandin deve dibê deva miloxan. Deve deva hêştir yani. Hêştir yan jî deve. Belê. Belê. Yanî evna wek ez fêm dikim weke deve bê ne deve bê. Deve dibê tiştî dî ev jî belê belê min fêm kir ez tê gihiştim. Yanî însan hena gelekî bêdeng in ku diştexilin jî pozbilind in, gotinê gelekî mezin dibêjin, gotinê bi qasî deveha dibêjin, xwe dibînin. Ez bi vî rengî ez tê digihîjim. Bêdeng e, tu tişkî ser nizanî. Lê ku xeber da tê zanibê bê çiqasî quretî li cem heye û çiqasî xwe dibînê, gotinê herî meztir ji xwe dikê bi qasî deveha. Ez wilo tê digihîjim. Qamişlo dibê çi? Qamişlo ew cî tevlî mamosteyê xwe yê Tirbespiyê dibê. Yanî kesayetiyek wilo di xwe de ye. Mero gelek cara belkî hêviya yî jê nakî. Lê gotê û lê diqewimê wek xwe ewqasî di bin erdê de ye. Ew jî heye. Dît napeyv napeyv deng nak deng nake û gi deng dike jî tişkî wilo beloqî mezin dibêje wilo tiştekî yanî wilo ji aliyê nerazîbûnê jî ha alîkî yek dibêje we tu napeyv napeyv tu peyivî jî tu dibê deve yan tişkî mezin dixwaz ya gotinek mezin dike. Selbî û îcabî her du tê de xuya dikin yanî belkî wek însanekî bi di di afaqê xwe de gelkî fire bê û bîror bê bes mirov wa hêviya jê neke lê gotê di pey vê derdixê tiştê dilê xwe de tiştî mezin derdixê. Yanî mesela devê xistinê ji ber ku mezin e deve hesnê xwe mezin. Bi vî rengî tê. Ser sera Tirbespiyê Kurd dibêjin bitirse ji kûçikê har û jina biyar. Fermo. Ez bawer dikim wateya vê rasteqîn a ne xuyayiya û kifş e. Şirove jî ev navê. Kûçikê har ji xwe ji nişka ve yekî têşên, yekî dirê, yekî ew dikê û jina biyar jî meriv dizanê qîmetê nirxê nav civatê de çi ye. Wateya vê rasteqîn e û xuyayî ye ne mexfî ye, ne di hundirîn de ye. Baş e. Qamişlo? Qamişlo dibêje çikî ez ê ser a mamosteyê xwe zêde bikim. Kûçikê her henek pê nabin. Wextê dev lê kî dikê, ew ê ku dev lê dikê ew jî her dibê. Dibê wek wî ew jî xelkê gez dikê. Ev meyzak heye di kûçikê her de mamoste. Tekalif ku erebî jê dibêjin heta derzîk heye. Lê nexin ew insane hene eyn dibê kûçik û her dibê û xelkê jî gez dikê û ew edwa wî digê ê ku ew jî gez dikê yani. Însanê ku kûçik wî gez kiribê her dibê ew jî îca ê dora xwe pê dixê. Ê baş ê pirçê din bêj û jina biyar. Ê ne pirçê di ke jina biyar îca. Çi tirs çi tirs jê heye yanî ji xwe ez ez ji we her diya dipirsim. Çi tirs jê heye? Wî dibê bitirse ji kûçkê har me nas kir kûçkê her wek wek got rehm şefeqe li cem wî tune ya dilovanî li cem wî tune û tew bi yekî dibî ya wiya jî har dike. Lê jina biyar çi tirs jê heye? Ez dixwazim Jina biyar ez çirokê wek meselekê ew jî wek wana ke ya heta çi derece rast e yan rast e. Zilamek jina xwe re dibêje ez li te pişik dikim. Te bi hineke dîre ye. Jin dibê kurê camê re. Vê nêta nêta xwe vê nêta pîs te li ser min çê kiriye. Bavêje ev tiştê wê dor min tune. Û dikê nake cê xilas nabe. Jinik rabê çi dike? Wek dibê illa ez ê vî însanî hena pîs bikim wextê ev nêta wî na atila û dil xerabiya zêde. Çi gêyekî camêrkî dibê îşev tu mazlûmî cem malê were em ê û eynî wilo bikin. Nabê û tulu dibê entê wê bê cem û mêrê min male û tê wilo jî dike. Te keçi çi wilo bikin mêrê te li male ez bi te wê eşî cêtir. Mêrik tînê dibê matbexê û ew jî derbas wê cem zamê xwe tişta xwe hevîr tînê zend û bendê xwe didê ev du belişê hevîrê xwe hevîr dikê hevîr dikê. Di nav re tiştek tê bîra eee min filan tişt bîra kir li ser agir kêm ji ka zend û bendê me bide hevdû ji bo ez herim. Û dibê kaş çikê min jî min ke destê min nepaqijin. Wê herê taharetê ro nema xwe nema der xwe dike. Ê meriv pîreka wî rajê biçe me wî ciyê dike û ji min kilo tazî çê xwe fadî derbekê li êgo sozpêr daye xê û vedigere Vedigere têmarê di cem hevîrê xwe serê xilas dike. Pêştir demek derbas dibe dîsa dikevin qirka dê biner. Milyonek car mişter got ez insanek paqij im. Ez nebiyar im û tu ji min re dibêje tu biyar î. Ge ez biyar bim, ez nebiyar bûm te hêj got min wilo kir min li darê çavê te û min di mala xwe de tu hazir bûyî û min tişkî wilo kir. Bela xwe ji min veke ez nebiyar im. Ê biyar ne weke min e. Ev tiştana wilo wek meselekê carekê xwe. Erê ji xwe guhê çaxê ne ne hesabata ku kar her tiştî bike û karî yekî biêşîne yekî gi hayî ji bayê felekê jî tune be karê wî biêşîne xwe. Ço Hemîd Şîno dibê belê rast e mamoste bavê Helepça em berê li Stenbolê ji xwe em dibê em li hevdûtî me diyê dan û stendin jî me bi hevdûr kiriyê îja ez ê herim Tirbe. Min bersiv te got çi tirs heye bersiva te hêm nede. Naxwaze bersiva te. Ha bibûre. Ha tê tişt nabê. Ji bîr neke li benda mamoste bûm got. Ha bibûre. Zanê çawa çi tirsî heye. Eger em wateya yar fêm bikin ez wilo fêm dikim. Yar ango jin bi mêra û yarekî bi dizî heye. Ez wilo tê digihîjim. Tu jî tu jî wilo tê digihîjî. Ewilê wilê ya. Belê, wextê wilo bê, wextê ku wilo bê, em sînor ji civatê re hene, sînor ji exlaq re hene. Dile mamoste, qîz ketik vê bi dile, dil dikeve xortî. Bes a bi mêr bi mêra, bi mêra, bere dizî yarek heye. Tamam. Ew ji xwe çênabê sînorê civakê, ew na sînor pêl sînora dikê, pêl zagonê civatê dikê, tirs ji vê ye yanî. Eger zaro cêr çêbin gelo ev zaro ê wî zilamî ne ji rixê biyolojîk ve tiştê wî de tirs ji vê ye yanî ev mesele tê ev mesele tê de heye. Di folklora kurdî de eger strana Mem Ebasî werê bîra wa belkî ûn zamin ji ku derketiye na strana hay Mem û Mem Ebasî. Wala nizan. Nizan çawa derketiye na ez karim kin bêjim ya ne lazim dirêjê çîroka. Mem yanî leşkeriya Osmaniya bû Gelek sala diman dihate vegeraha berê jina xwe diya wî bi şev dibînê nizanîbû hema got berê sibê ez ê keme berê jina xwe de. Bi razê hê diyayê dibîne zilamek bi ber xencerê tê dikujê. Çîrok di vir de ye yanî. Dirêj e çîrokayê. Mesela ya di vir de ye. Ya biyar lê bê kuştin. Xesûyê fêm kir got biyar e bûka wê na. Hate kuştinê bêrî hate kuştinê. Erê erê bêrî hate kuştin. Tamam. Cem yar he, Avrupa cem yar tine. Yar mezan e, heval e. Ey wallah keko el cem Avrupiya yar bêhtirê wana ez û vel Almanya ma nîvê emrê min Almanya bêhtirê wana biyarin û işkeren em ê me bi dizî hene. Erê erê ne dizî ne. Êwa jin û mêr jî hene û yarê wa jî işkeren e bêhtirê wa. Êwa dostikin ne yarin. Dostikin awa ke te gotiye. Baş e. Ez ê herim Tirbe Spiyê. Kurd dibêjin bayê xortaniyê bahoz e. Bayê xortaniyê bahoz e. Erê ji xwe dema meliv meriv zarok e û mezin dibê sîpet dibê dibê emrê 14 15 yan 16 yan heta 18 sal Hormonê laşê xort têne guhertinê, bihêz dibê, xwe dihsê bihêz dibê, li kesî nahsênê, qewîn dibê. Weke bahozê ye yanî bê çawa bahoz dara ji ji rad rakê û xaniya dê erdê dema xortaniyê jî wilo ye. Dema ku meriv bê sîpa hêzayekî serê kî ye ne li kesî dihsênê, hormonê te hatine guhertin carna ne gunhê te ye, gunhê hormona ye carna. Ew zarokê me gerek yek hej wiha bê. Bi erebî bêjin merheba murahaqa yanî. Ez wilo tê digihîjim. Gereke ew dem wilo ya. Zehmet e ji yekê re ji dê û bava re jî zehmet e, ji ehla re jî û ji civakê re jî zehmet e. Ez wilo tê digihîjim. Rast e. Qamişlo ji xwe Mehmûd ji te re dibêje dom dom الضحكة عمي أبو حلبجة الله يعطيك الصحة والعافية دكا إجا بێژێ Saxî maz dikim. Xort wek Mehmûd. Xort xortekî wek Mehmûd. E kî dê bawî ne weke bayê xitiyara bê. Hemû tişî wê hinek xitiyarê bê. Û di hemî beşê jiyanê de, di şehiya de wê ekîd sergovendî ji wî re bê. Di paleyiyê de jî wê berî xelkê gişa berî vayê dî berê xwe bidê serî. Û heta di nexweşiya de jî xort e ji ber miqawema laşê wî na pirtir e ji ê wekî dî. Mesela ez wek xortekî îsal ez bi vîrusê ketim vîrusa Covid 17 ez reîsê Amerîka û ê Brîtanya her du jî qewîntir derketim ji ber ez xort bûm. Min Covid pîs û rezîl kir û reîsê Amerîka û Brîtanya her du ji ber baz da. Derbas bû. Selametiya xêrî inşallah. Sax bê. Eva enî du ser emir dibêjin temenê wê nake heye. Xortanî wê miqawema wî ji hemû tiştî fire wê. Wê ekîd di di mêjî de jî û di laş de jî di adalata de jî wê tim û daîm li li berhemê wî xuya bike yanî li pêş bê. Wê ne bakî adî bê. Taban ferq nexebê na ba û bahozê de gelek erd heta ezman heye. Îja xortanî ji wê tiştî dibê. Dîsa kurd dibêjin bavê qantirê ker e. Çiqas bi hêz be û bi kêr be. Ev çima? Ev mesela qantirê û kerê yan jî tajî û zir tajî gelek di nav civaka Kurda de heye. Metelokê gelek hene. Berî derbas me bersiva te bêjê ji kerê pirsîn got bavê te kî ye xeyîdî hêşkî xeyîdî. Got ma çima tu nabê mamê te kî ye amê te kî ye. Te dît amê hespa hesp xurttir ji kerê ye. Ev tê wê wateyê dema meriv ne resen bê ne esîl bê boş e bavê yekî tişkî dî bike tişkî karê xirab bike yan bêjin tiştê ew bike boş e tişqa belkî ne cihê xwe de bê ev mesel lê wê wateyê ye wateya ev a eger bavê te kalkê te em bêjin kurd kalkê kurda gelek hene somerî hene mîtanî hene zekî hene ne resen bin em jî Em ne vîyo em ne tiştek in. Yanî çiqa em xwe jêhatî bikin û qewîn bibin em li pêşiya xelkê jî bin em ne tiştek in. Bo yê wateyê ez fêm dikim. Saet xweş. Ez jî dibêjim tevlî hevalê xwe dibim mamoste Zevdîn. Yanî ev e mesela bavê kerê qantir e ji esaletê. Belê. Hinekî ji esaletê tê. Yanî wek tu bêjî Mezinê êlê berê digotin tim û dayim neynika eşîrê ye. Bavê şiyar tim û dayim digot got heger rojekî roja meqûlê malbatê winda bû ti carî jê netirse. Li ku dê bimînê wê sûretekî ji wê ji mezinaya xwe bide wê mentiqê û maleke mero di wê dê de çêkê. Ê esîl wê wilo ye tim û dayim mero jê natirse. Vî rengî ye. Ez ê yeka din bêjim, ez herim dîsa tirbe spiyê, bi rokê qad xweş dibe, bi kar mirov geş dibe. Fermo. Belê ez ê ji dawî dest pê dikim, bi kar mirov geş dibe. Bi rastî ez kêfxweş im ku min gelek civat dîtin. Civaka fewdal jî ez gihiştim hê zaro bûm û a burjuwa jî min dît û aniha ya rasmalî û kapîtalîzmê jî li Ewropa min dît. Di wextekî de dema ez pûç bûm, dema civaka fewdal bû, yekî kar kiribana gelekî şerm bû. Kesî kar nedikir dervî karê xwe. Erdê xwe di çand, cotê xwe dikir û tovê xwe dihiland xwe pê xwedî dikir. Hasil jî da axê xwe bûye wateyê. Yanî kar hingî şerm bû. Bêhtirê xelkê ji derve kar nedikirin, karê xwe tenê dikirin. Vêca Qad jî wextê ku rolê nedê, wextê ku şilî bê û herî bê û tavik nebê ji xwe tu nikarî kar bikî. Dîtina min de ev ev pend hatiye ji bo nirxê hinekî bidine kar, ji bo dîtina xelkê biguherên. Ji xwe hemû kêlîka heta ku ma çi gunehê qantirê ye, çi gunehê wê ye ew xwe rast e. Ne her pend rast in, ne cihê xwe de ne. Lê li gor ku min gelek pend xwendine bi rastî ê Sovyet jî min xwendine û gelek min xwendine bêhtirê wana rast in. Bêhtirê wana ji ber ji civakê û ji tecrîbê hatine. Lê hine jî ne cihê xwe de ne rastî. Yanî wextê ku ro nebê ji xwe ro simbola jiyanê ye, erd jî xweş nabê, tu nikarî kar jî bikê û kar jî nekê jiyan jî û şaristanî jî çênabê. Ez wilo tê digihîjim. Durist e, rast e. Rast e. Qamişlo dibê çi? Eyn ez wekî kak Seyfedîn dibêjim Kurda hîn ji kevir de nirxê rokê û kar ber çavê xwe girtine. Yanî di nahiya ilmî de cîrok feren wextê li erdê dixê cemî'ê vêrûza dikujê û zexeliyê wan nake xwe re dikujê erd pê ew zexeliya di nava erdê de hemû re erdê. Ji ber rojê li gotina û di aliyê dî de jî mesela ilmî de jî gotina jî berê gotina mana ku rok lêxê textor nakeviyê de. Li ser kar jî kar jî rûmeta insan e. Yanî tu neçînê tu naçinê. Yanî tu kar nekê tu tu berhema jî bi ser nabînê. Û hindek dî jî belkî cem te heye dibêje karkerê xwe be û hizkirê bir lê mala xwe şêrînê ber dilê walê xwe bi rast e. Walê xwe be. Bêdij. Durist e. Em ê herin ya din. Baş e? Dîsa Kurd dibêjin Tirbespiyê. Kurd dibêjin bextê min di her tiştî de reş e. Ji xwe dawiya wê jî heye lê ez wilo baweriyan bi a dawî dibê ji pê vî cebeşan za baweriyan pê nayê lê dibêji bextê min di her tiştî de reş e. Ev jî kifşê xuyayî ne? Ew kifşê xuya ye. Ne tu pend e. Demek ana em Kurd gotina bext li cem me bi du renga bext bi du a. Demîr e. Demîr û şans e. Tamam. Ez ê tiştekî bêjim. Ji bo bext tiştekî dizî ye bêjim. Bext bi di wateya ez tê digihîjim. Bext weke eman jî heye. Weke di wextê dibêjim xwe avête tor û bextê filan. Eman. Xwe avête emanê wî. Û bext jî şans e. Carna cegerxwîn yan hêdî jî dibêje qird. Qirdê me kor e. Şansê me nîne yanî. Ev na eger vê eger vê bendê pendê bi rastî ne bilê bû ev pend ser dîroka Kurda em bêjin tam tam ser dîroka Kurda tê. Qirdê me reş e, tarîxa me me fêde nekiriye, tim firset ji me re hatine em negihane tiştekî. Am ser tarîxa Kurda pêk tê. Lê ew jî ji însanê teke teke re jî êgo şansî nebê di jiyanê de dîsa lê tê. Ez wilo fêm dikim. Wilo rast wek ew carkê ku şêxekî dibû bi xwe ez girîpê girîpê salê du cara bi girîpê dikevim her carê şeş meha dirêj dikim. Timî bi girîpê ye. Rast e. Tu tu rast dibêje. Ka Qamişlo dibêje. Ez tişkî ser vê bendê vê vê nabêjim. Nakeve serê min ev benda ebed. Yanî bext xwe gote got yanî du mana zidê carekê şans e û carekê jî bext e. Yanî çima bextê bextê min tu min dayîn reş e? Wextê ez wek pirelê bixdarim ji xwe bextê min reş. Ev di şens de yî ha. Ev ev ser şens e. Ê şans jî karê qelse yanî şans mirov şans e. Şans fursat e. Te fêm kir? Yani hemû tiştî bisvê şans mesela tê bisvêrê Xwedê û karê qelse ye yanî. Şans me ro şansa ji xwe re peyda dike. Ya mamo ew Helebça caran tu dibînî xelk deh milyonê Sûrî û deh milyonê wek berê ha biya nesîb direvihîn. Ê carkê dida me dikişand bi zorê ew jî me heqê wê ew heqê plêtê metanî ew jî em dixesirîn. Yani wereqak jî dernediket û hinek bi milyona direve şens heyî welleh heyî. Ey welleh. Di zimanê Ewropiya de jî ew xeber xwe ya şans e. Pêtrê zimanê Ewropayê de şans e. Ew jî ew ew belê belê. Rast e. Ew jî wilo ye. Evet. Ev her du tarî jî ew her du tarî jî neketine serê min de. Ew çavê xwe dê. Em ê ji xwe yek te pendek tenê mayî. Pendek tenê. Dibê bera ya bila bextê min hebe û çavekî min tune be. Ez Qamişlo kir be spî îca hûn bêjin. Çav ma tiştek ji çav şêrîntir tiştek ji çav heye şêrîntir xweşik Ji merov dinekinî û merov pê dibînê yanî bi kêmanî tiştê nexweş dilê merov jê dixelînê û tiştê wek gula berê merov didê dihêlê ku merov xwe bavêjê dê bihînkê. Ma ji çav pêwîstir di însan de heye bext li ku û çav li ku. Yanî şans weke te got mesela nasîb belkî di emir hemûkê de carekê şansekî wî lêxî. Bes çav ber kêlîk û her gav lazim e heta mirinê jî çav tiştê xweş dixwaze. Ha yani ê tewlo ê tewlo ha ha bere çav hebe bere bext tune bere şans dibê bera çavekî min tune va. Erê ew ew gava dibêje çavekî min tune bi yek yani ji xwe ji xwe rê hiştî gavek hiştî bera yek hebe. Bera bextê min hebe û çavekî min tune be. Yani bera şensê me hebû bera çavekî min tune be. Ka ber ya mamoste tevzîn bawaran bibêjin zar. Zanê çawa ji xwe pend yan jî gotinê dapîra gotinê bapîra yan jî metelok ji xwe xwedî wa nayêne xuyakirin kî çêkirina ji wê yekê jî folklora ji beşek folklor tê hesêbkirî. Ez bawer dikim evê go benda penda berî vê te gotî û niha belkî xwedî wa yek bê. Wî bi xwe nivîsandiye. Belkî yek bi xwe bê. Got berê got bextê min reşa şansê min nîna gazin kirin gelekî. Şansê bi qet çênebûya. Niha jî vêca bi xwedî ew şansê min hebê û bere çavekî min nebê. Mamoste got got çav gelekî biha ye. Ew şansê xwe digerê xuyayê bextê rastî reşa qirdeyî kora gazina dikê ev di eş xwe re kiriye. Ew nifir jê re belkî herî. Bes kes çavê xwe nadê milyon şansa. Weke hevalê min gotî. Bûye. Lê ka ez ê bêm Tirbespiyê gotina te yî dawî, tu çi dixwazî ji me re bêjî, ji temaşevanan re bêje, fermo. Spas te ji vexwend me vê programê rastî karê tu bikê û ê dî jî karkî pîroz e. Çi kesê xwe bi ziman ve mijûl bikê ji xwe em tev zanin bê miqabil vî karî dikê. Cihê rêzbilindî ye, cihê nirxekî bilind e li cem bi rastî. Ez vê dixwazim, em kesê xerîb ku em hatine va de, min gotim ku dema yek penaber dibê, kultur jî bêkî re penaber dibê. Em kultura xwe zû zû ji bîr nekin, em ser xwe û zarokê xwe bisekinin. Pend hîn jî mane. Di jiyana me yê rojane de em zarokê xwe jî bêhtir hîn bikin. Heta di civaka Elmanî de jî pend hîn gelekî xurt in, hîn jî hene. Kultura wa miriya, stranê kulturî dişil û mirina lê bend pend jî metilokê wa hîn jî mana. Em ser xwe bisekinin, me heyî ji xwe û zarokê xwe û civaka xwe hebin. Silav û rêz ji we teva re û ji beşdara teva re û ê ku şirove jî kirin û ji we herdu rêzdaran rê jî û êvar baş. Zor spas, zor spas. Silav û rêz û bi rihekî biratî ez we herdu hemêz dikim. Û silav û rizê min ji hemiyê we xortên ciwan ê ku silav li min kirin û ez keda te heta sax min ji bîr nakim. Mamosta Elî ev taba ku tu dibînê li ser hesabê zarokê xwe, li ser hesabê belengaziya xwe û ez gelekî jî bextewar im ku ez şagirtê bavê te bûm. Silav û rêz li hemû te. Zor spas ji we re ez ê a dawî bixwînim û ez ê Luqman El Elî jî dibê silav û rêz. Mamoste Elî we li diyûfî kelkîram ji te re jî Luqman zor spas. Gelî temaşevanê hêja spas ji we re li ser vê temaşekirinê hûn û çi kesên dawiyê li me gudarî bikin. Ez gelkî kêfxweş bûm bi her du mêvanê xwe yî rêzdar. Spas. Elî Remê bavê Helepça ji Qamişlo. Sêfdîn Erefat bavê Hekar ji Tirbespiyê ku îro mêvanên bûn û bi rengekî xweş û geş pend şîrove kirin. Xelekek din dijî her du wê bi hev re dîsa bin li ser gotina bavê Helepça ku ev xelek ev pendênên îro wilo sist in neketin gelkî serî wî. Em ê pendnî bînin wilo giran û her du bi hev re dîsa wê bi vî bi vî giyanê xweş vî rihê xweş ê her duwa Wilo bi xweşkayiyê ji me re şîrove bikin ji bo ku hemû temaşevan li ber kevin, nifşê nû jî li ber kevin. Çi nifşê ê min jî gelek nizanin penda, pirayê nifşê min jî gelek nizanin penda, belkî bela zanin ji ber ku min pirtûk çêkiriye. Çênekira min jî min ê nizanîbaya. Ez gelekî spasiya we dikim li ser vê vê hatinê. Spas xweştir. Ji vir va ciyê hûn lê hûn bimînin di xweşiyê de hûn û gelî temaşevana zor spas. Sor bê jor. Pêver baş. Here gulek.